من میوانێک هەیە ئەوژی بەڕێز جان دۆست و هەم ڕۆمان نویسە هەم نویسکارێکی بەرنیاسێ کوردە و بەشداریە vê pêşangeyekiriye taybet di beşa Kurdî da pertûkên xwe îmzakirin ji bo xwendevanan li Şamê. Mêvanê min ev şêweyekê rastexwe berez Can Dost tu gelekî bi xêratî ji bo Kurdistan 24 gelek keyfxweş im ku ez geltem em bi hevra guftuguyekê bikin li ser beşdarîkirina te di vê pêşangeyê da vegera te ji bo Sûriye. Tu bi xêratî? Belê. Gelek spas û êvar baş ji bo we û temaşa 24 rastî ev beşdarbûna di pêşangeha pirtûkan de ji bo min giringiyek wê taybet heye. Baş. Belê. Zor baş e. Kekcan, piştî 25-26 salan vegera te ji bo Sûriyayê, tu ji dûrî Sûriyayê bûyî, îro tu di nava Sûriyeyê dayî, tu di Şamê dayî. Yani çi hestek li cem te dirûst bû piştî 26 salan vegera te bû nava Sûriyayê? Birastîn nizanim hestekî xerîb bû ji ber ku ji mêj ev welat min nedîtiye û ev war û ev cihên ku em fêrî çûn û hatina wê bûn me nemîbû. Hestekî têkel bû yani ez nikarim bi çend gotinan bibêjim çi hest. Lê mumkin e fêhneke fire û di demeke guncawtir de ez karibim bi ferehî behs bikim. Bi nivîsekê ez behs bikim çil bi min re çêbû ez çawa hatin vê pêşangehê vî welatî. Baş e. Di nava pêşangeyê da Kekcan bu yekem car yani beşa Kurdî hate vekirin, pertûkên nivîskarên Kurd, romanên wan di pertûkê de hatin nûmayişkirin. Tu bi xwe jî te beşdarî kirin, te pertûkên xwe îmza kirin ji bo xwendevanan, xwendevanên Sûrî, xwendevanên Kurd. Yani ev çawa bû te çawa dît di nava pêşangeheka Hûsaya mezin da tu bi destê xwe pertûkan dabeş bike yani îmza bike ji bo nivîskaran yani ji bo xwendevanan çi Ereb be, çi Kurd be. Belê birastî yani ew tiştê çêbûyî ne hindik e. Lê ez lê dinêrim wek xebata yan wek encama xebata milletê Kurd li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê bi dehan sal xebitîne ji bo mafê xwe ziman wergirin mafên çandî, mafên civakî, mafên siyasî û paşê em zanin yani qurbaniyên gelek dan şehîd û xwîn jî hat rijandin. Nabe mirov biçûk li vê xebatê temaşa bike û li vê tiştê ku bûyî ew destkeftin divê mirov paşguh neke û biçûk jî nebîn. Pêşwazî çawa bû yani pêşwaziya xelkî ji beşa Kurdî ji pertûkên nivîskarên Kurd, pertûkên cenabê we ku xelkekê zor aşiqê vexwandina pertûkên we ye we salaneka dûr û dirêj e xizmetek heye ji nivîsandina pertûkan taybet li ser rewşa Sûriye, Rojhilata Nava Rastê, romanên te. Şêweyekî giştî pêşwazî çawa bû. Ev heste çawa bû ji nizîk ve dema xwendevanan hîn didîtin. Birastî pêşwaziyeka gelekî germ bû nek ji bo Can Dost ku ez vê rastiyê were par ve bikim ew pêşwaziya zimanê Kurdî bû pêşwaziya çanda Kurdî bû ku yekemîn care li Sûriye qedexe ji ser rabûye û bi rengekî rewa û aşkira û ciwan tête pêşkêşkirin li pêşangeheke vî welatî ku zimanê Kurdî têde zimanekî qedexe bû pirtûka Kurdî têde pirtûkeke mirov newerîbû li gel xwe hilgirta bira bianiya bi eşkerayî. Xwendevanên Kurd min bala xwe da wan gelekî tiyê têhnûyê yani çanda xwe ne dixwazin bibînin, dixwazin nivîskarên xwe bibînin û ji heqê wan em werin ba wan, em silavên wan bikin, em pirtûkê xwe bînin ba wan û îmza bikin ji bo wan. Birastî yani pêşwazî gelekî germ bû ez jî ji bo min surprizek bû birastî. Baş e Kekcan yani nivîskar heya çend dikare bandoriya xwe dirûst bike, rola xwe hebe ji zîndîkirina zimanê Kurdî, çanda Kurdî, berfirehkirina wê, durustkirina pirekê di navbera zimanê Kurdî û zimanên din da jî. Taybet di Sûriya nû da. Belê bêguman nivîskarê Kurd bi taybetî li Sûriyayê divê rola xwe bilîze, divê bi erka xwe rabe
جبر كونها قناخ كنوية قناخ بري وتيدا خباتك بتزيدك أو قناخ الدبيجم إن شاء الله تشوبه قناخ نو دست بكريا قناخ كإيدي قناخ الرواتي الزماني كردي وشاندا كردية دبي أم السرفي بخبتن ودبي أم حتى جمابي دي بكوشن ببنتي كوش هري زماني خو شاندا خوا ما في روائي ما بدست خصية كردان بدست باش خصية لسر آفاب زۆر باشە کاکجان لەسەر ئەف بویەرێن کو لە vê dawiyê li Sûriyeyê çêbûn taybet li Rojavayê Kurdistanê tu xwe jî dizanî yanî te şûpandiye tiştek durust bû li serasta cîhanê yanî di tewaqûata hîç aliyekê da nebû taybet Kurdan da yanî ev durustbûna hestê neteweyî di nava Kurdan da bêcudahî li her çar parçeyên Kurdistanê li diasporayê تهدید یعنی تشتک درست بو ایتر د توقعات هیچ عالیه که دان نبویه پرسامن اویا یعنی پیوسته نویسکار روشنبیر کرد چه بکش بوه که اف هسته هش مزنتر ببه هش بمینه دناوا نفش نوی کرده نویسکار کرد بطبیعت خوا کاروی اوه یعنی خبات دکاج بو که هستا نتوی دناوا خلقه ده اوه هستا که گریدای قلبه گریدای مجیکی منطقی به نتنه هستو عاطفه به نویسکار رولاوی اوه که گرمیا نتوا پرستیه دست قندوانان ده دست ملت خود گشتر بکه و بهله او هست يكون هاش همو كرد كونه يك كردستاني او هستانا دبي نهستن تنكيبن دبي نجمو چند روجابن وقت مثلا مهر روجيه جبو اي بكي دبي هر هستانا هابن وكرد يك ملته الكدريبه كرد هر يك ملته وهر يك داخوازي هاي زۆر باشە کاکجان داوی پرس ینی بدەرفەت زانم وێ پرسێژی بکەم ببوورە ئەگە بدلێتە ژی نەبیتن لێ تو بخۆ دزانی ینی بەشداریکردناتە هەنێکێک کارڤەدان دروست بوون دناوا خەلکیدا دناوا خوێنەرێن جاندۆستیدا ئەس باوەرم تە بابەتێک ژی نفساندبوو تە گوتبوو ئەس داخوازە لێبوورینە ژوان کەسان دکەم ئەوێن شاش فێم کری کا من بەشداری کریە divê pêşangê de بۆچی te daxwaza lêborînê kiriye yan بۆچی çi bû ev pirizgirî yani ev pirizgirîka çi bû ku tu ji derveyî welat biçî Şamê û beşdarî de beşa Kurdî da bikê li pêşangeyê لێبورین ji wê meseletê ku belkî min hestê wan xwendevanên xwe şikan dibe ew got şaş tê gihîştine yanî ez bixwe hest dikim min tiştekî şaş nekiriye ez karê ku pê radibim pê bawerim û ez pê nebawerim ez nakim bedel çi be jî bila lê ez karekî ku xwe pê bawerim dizanim wê ji bo xizmeta çanda min he ez dikim mesela lêborînê ji wan xwendevanan e ew ê ku hestê wan birîdar bûn pê hesiyan ku ez nelbor dilê wan na ez min wan re zelal kiriye ku ev karê ez dikim karekî ji xizmeta zimanê Kurdî û çanda Kurdî re ew ji bo يعني paralel bi tevgera siyasî re li aliyê siyasî li rexê siyasî çi dibe nêzîkayî çê dibe dûrxistina ihtimalên şer û xwîn rijandinê çê dibe li aliyê me wek nivîskar em jî dixwazin wî agirî vemirînin heta ji me bê زۆر باشە برێز جاندۆست ڕۆماننویس و نویسکار ji Şamê gelme bû gelekê spas ez barim tu çibûyî Kakcan tu çibûyî sertora yanî qebra Salaheddîn Eyyûbî jî te li wê derê hem nivîsînek jî nivîsandibû te honrawek jî şeirek jî nivîsandibû tu dikarî vê şeirê ji min rav bêjî ew bi rastî ew şeira min a 1987 min ez di wê demê hatime Şamê berî 30 salî teqrîben 29 salan من ديت جورا صلاح الدين ايوبي دناف فاتشكي كيدايا خدمات جيرا نابا هاستي من رابون مقوت لسر جورا صلاح الدين دخينم ريجيا وندا دخينم كابنا ديروكي دخينم فرديها فردا دبيجم ازجوريرا قالوا كاني صلاح الدين لكومان تبتو ملك تاج هي يكو هني دردا
هەلبەست درێژە سبەی دشم سەر قەبرا مەولانا خالد دەست خۆش. جەلادەت بەدرخان بۆ مەزلێن مە کوردان هەمووی ئێلشا این هر هبن این جه شانازین براستی کک جاندوس نویسکارن مینا هوا دوی همیشه ام شانازی به هوا بکن دستی و خوش بن سرکفتی بن این هر هبن دەست خۆی نهایی کردستانه دلبندینیه بی کردستانه جی سریکل کردستانه بدی بیریا کردستانه ناکه دور از 19 مهل کوردستانمە ئینشاءالله 19 شباط دما تو هاتی وره کردستان 24 جاره کادن هم به هفرا گفتگو هم بکن هر ساق بی تو گلک بخیراتی سرچاوا سپاس جان دوست